Bi nakokiyan jiyîn, Munewer Ezîzoğlu Bazan. Dawiya sedsala bîstemîn û heta roja me ya îro, sedsaleke ku em tê de dijîn, em dikarin wekî sedsalên bi nakokiyan tên jiyîn bi nav bikin. Weke mirov, weke helwest, weke bawerî, tevlê her tiştê xwe em di nav nakokiyan de bi nakokiyan dijîn. Yek lingekê me li aliyekî rastiyê ye, ya din li aliyê din ê rastiyê ye. Êdî ne rastiyên ku em pê bawer in yek in, ne jî têkiliya me ya bi rastiyan re yek awayî ye. Gelo ev tiştekî xwezayî ye yan mirov ji rê derketine? Ev mijareke din e. Lê bi nakokiyan jiyîn yek ji fenomeneke sedsalane û bandorên wê yên li ser mirov û civakan bê hed û hesab e. Ez ê ji mînakeke guncav û rojane dest pê bikim. Qeyrana avûhewayê û bandorên wê yên li ser cîhanê, mirovan, der û dora me, giyan û derûniya me bi awayekî aşkere li pêş çavan e. Li Almanyayê li bajarokê Lutzeratê ev du sal in di navbera aktivîstên klîmayê û rayezarên dewletê û fîrmayên şexsî de gengeşeyeke mezin diqewime. Herî dawî hefteya borî hikûmeta ku wezareta wê ya derdorê ji hêla Partiya Keskan ve tê birêvebirin, biryara qewitandina çalakvanan û berfirehkirina kolandina komarê kir. Çalakvan ev du sal bûn ji bo rawestandina madenên komirê li wê bajarokê kon û kampên xwe vedabûn. Dewleta Alman û hêzên wî yên ewlehiyê bi awayekî hovane êrîşên çalakvanan û kesên piştgiriyê didin wan kirin, heta polîs aktivîsta herî bi nav û deng Greta Thunberg desteser kirin û xistin bin çavan. Endamên Koalîsyona Kesk, Partiya Keskan, û SPD, Partiya Civakî ya Demokratîk, bi piranî biryara berfirehkirina madenê dan. Nakokiya ku Partiya Keskan ketê ne li vir dest pê kir ne jî qediya. Lutzerat ji bo mijara avûhewayê roleke sembolîk dilîze. Çalakvan balê tenê nakişînin ser madenê û bandora wê ya li ser derdorê. Her wiha balê dikişînin ser rola Almanyayê di mijara berpirsyariya qeyrana klîmayê de. Îcar ev berpirsyarî di bin siya partiyeke qaşo kesk de tê meşandin û destekkirin. Nakokiya herî li pêş çav û eşkere ye. Di vê pêvajoyê de ya herî trajînakokî ew bû ku kesên ji Partiya Keskan ku ji bo madenê dengê erê dabûn hatin Lutseretsê. Wêneyên xwe ji dûr ve bi girseyê re kişandin ku qaşo ew jî bi çalakvanan re ne û li ser civaka medyayê belav kirin. Niha em rola Partiya Keskan, mekanîzmayên biryarê, pergala lîberal û kapîtalîst ji analîzên siyasî re bihêlin. Lê em ê helwesta endamên Partiya Keskan, hatina wan ya Lutseretsê û tevlîbûna wan ya çalakiyan çawa binirxînin? Li cem me gotina rûyê xwe bi mîza xwe şûştiye heye. Lê ev ne tenê mijara bêşermiyê ye. Ji ber ku gelek mirov bi vî awayî bi nakokiyan dijîn. Mînakeke ji rêzê ye. Lê tê zanîn ku dîsa kesên ku herî zêde ji bo rêwîtiyê balafirê bi kar tînin, bi giranî Partiya Keskan hildibijêrin. Yên ku herî zêde di navbera parzemînan de diçin û tên, propagandaya jiyana alternatîf û egzotîk dikin, qey nizanin bi balafirên ku lê siyar dibin herî zêde karbondioksîtê hildiberînin. Girêdayî vê mijara avûhewayê di heman demê de mijareke nakokiyên çînî ye jî. Nakokiyên antagonîst yên ku Lenîn qal kiribû di destê çîna navîn de bû mûçika destê zarokan. Çawa dibe ku mirov di nav nakokiyên ku divê qet li hev nekin de dikare bijî? Çawa dibe mirov ne ji dêrê ne ji mizgeftê bibe? Dibe ku bersiva vê yekê di konformîzma takekesîbûnê de be gelo? Xwe li hemberî civakê û derdora xwe neberpirsiyar girtin û dîtinê de. Di îzolekirina hestî û giyanî yên kesên ji civakê, ji xwezayê de ku mirovan dikê xwedayên biçûk yên ku ji lêpirsînê natirsin, ne ku natirsin, yên li hemberî wan lêpirsînê bikin nabînin. Ku pergala kapîtalîst ya neolîberal mirovan bi piranî jî zayenda mêr kir xwedayên biçûk û li ser avhewayê girt, ne rastiyeke veşartiye. Ev yek û bandora vê yekê di hemû rehên civakê de xwe didê sehkirin. Li ser kesayetê bi xwe jî bi gelek awayan bandora wê heye. Lê ev nakokiyên ku li jor hatin binavkirin de takekesîbûn û xwe di konformîzma xwe de îzolekirin roleke pêwîst dilîze. Ronakbîrên vê hişmendiyê dîroka mirî îlan kirin, têkiliya mirovî bi pêşeroja wê ve qut kirin. Mirovî weke bûyîneke bê pêşeroj û bê paşeroj ji niha û tenê ji bo niha ava bûyî pênase kirin. Ji vê bêkokbûnê ya ku ev kes wekî pelên payîzê bi hewayê dikevin, li ser erdê wekî parçeyek ji axê xuya dikin, lê bi awayekî sivik bi her alî ve belav dibin.